He Kovan Baqî nivîsî qesasê zemanê xwe di metnên edebiyên rizhez de gotin tsunamiyên organîk in di aramiya xwe ya herî zîz de jî tim ji bin ve êrîşê zimên dikin. Kirtekirt ji koka zimên tê, ziman ji cî dileqe dişemite, dibe erozyoneke cîwarê xwe terikandî. Derdikeve derveyê sînorê xwe û di terikandina koka xwe de digihîne cîwarekî bê kok û nediyar. Wekî pênasekirina gerdûnîbûnê ya ne tu pênasekirina nas dike, ne qebûl dike. Êdî ziman wekî paçûkoyên Meksîko Amerîkî ne xwe ye û qala çi bike ew jî dibe ne xwe. Ne xwe ev gotinên behsa nexwebûna zimên dikin çi ne û çi dimînin gelo? Octavio Paz. Gotin dixwazin dinyayê ji bi xwe re bikin welat. Lewra welatek ne xwedî gotinên xwerû be nikare bibe dinya. Kovan Baqî. Ma ne her metna edebî bi saya zimanê pê tê nivîsîn dibe metin. Helbet gotinên te ji rastiyê bi îdiatir in. Lê her metin ne xwediyê zimanekî dinyayî ye. Kovan. Encax metna xwedî gotin û şêwazeke xwerû be dikare zimanê xwe bike dinya. Metna xwediyê van wesfan êdî ne aîdî zimanê pê hatiye nivîsandin e. Lewra metnê sînorê zimanê pê hatiye nivîsîn derbas kiriye û gihîştiye wê gerdûna zimanê wê ya tekane ji pirzimaniya wê pêk hatiye. Di qedeha tekîla de serxweş dikeve Meksîka. Pas qurtek tekîla vedixwe, dibe Pancho Villa. Û tarîxa edebiyatê dirije hundirê qedeha min a tijî şeraba rehên wê digihîne diyarê Kenan û Cihûyan. Tu zanî Kovan? Na, nizanim, rehek serxweş im di dûrahiya şerabê de. Pas qurtek din ji tekîla vedixwe, mijarên dinyayê gişk ji ber zimanê wî dikin îlellah. Metnên li ser esl û koka xwe berz dibin, bi kêjan zimanî bêne nivîsîn hemû zimanî dikin deyndarê xwe hem dikin zimanê xwe yê makî. Qurtek din şeraba du reh a kurd suryanî vedixwim. Rehê min dikişin ciyê tilîka Xwedê li ser. Li gor gotina te metnên din gişk bê kok in, loma tim deyndar in. Heta berî bêne nivîsîn dibin deyndarê zimanê ew ê pê bêne nivîsîn. Erê metnên bêkok tim toqeke deyndariyê ye di stûyê zimanê xwe de wekî edebiyata kurdî yan kurdiyê edebiyatê. Famkirin ne şixulê min e, Paz. Lê bi qasê tê digihêjim tu dixwazî bêjî edebiyata kurd tune ye, kurdiya edebiyatê heye. Ax Kovan ax! Çewtfamkirina te rastgotina çewtiyên min tîne bîra min. Mîna Umberto Ecoyê her celeb proleks û analeks di romana xwe Lewleba Fausold de ceriband. Lê girêka esil ji bîr kir û mekan kir muzeya miriyan. Nexwe ez ê çawa karibim ji nivîskariyeke negrofîl xelas bibim birêz Paz. Meksîka ji qedeha Paz rijiya û tekîla li ser lêvên wî meşiya. Rahêle qelemê, navê romanekê li ser dîwarekî ji dîwarên dinyayê binivîsîne û jê bibe. Binivîsîne û jê bibe. Binivîsîne û jê bibe. Binivîsîne û jê bibe. Heta hişê te westiya nivîsîn û jêbirinê bidomîne. Paşê jê biqere. Çavên xwe bigire û li dîwir bimizîne. Li dewsa navê romanê çi gotin mabe ew malê te ye. Lê heger tiştek nemabe, demek tu qesasê zemanê xwe yî.